Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Gelê Misilmana Rebbê Izzetê minnet li me kiriye, em ketine eşrê ewaxirê meha Remezanê. Xweda Teala muyesser bike ji me re qiyama va şevê ha û Xweda Teala me mecbûrî taet û îbadetê xwe bike. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di eşrê ewaxirê Remedanê de fezla îhtîmam dida xwendina Quranê, limêj û dua û zikir. Hadîsa diya me Ayşe razîbûna Xweda lê bê di Buxarî Muslimê de derbas dibe. Wiha dibêje, Enne-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ dexelel eşrel evâxir ahyel leyle ve ayqaza ehleh ve şeddel mi'zer. Bê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gava dikete dihê paşî ji meha Remedanê Şev hemî bi îbadet derbas dikir. Kufletê mala xwe, zarokê xwe hemî şiyar dikirin û yek jê jî dawa xwe li xwe dida hev. Yanî ji livîna xwe dûr dibû, terka xewê dikir, îbadetekî fazle ji Xwedayê xwe re dikir. Hadîsa ku Ehmed û Muslim rîwayet kire, Kâne yectehidu fil eşril ewaxirî mâ lâ yectehidu fî gayrîhâ. Weke ku îctîhad dikir, xwe têşand di eşrê ewaxirê Remedanê de, Di ti şeva de û ti roja de wisa xwe netêşand. Sebeb hemî ev bû, ji bo xatirê ka şeva Leyletulqedrê ber dest naexê. Di şevê va dihê paşî ji meha Remedanê de Pêxember li mêja xwe zehf dûr dirêj dikir. Heta di şeva 23 Remedanê de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hatiye camiyê heşt rekat pêşiya sehabiya kirine ama Silûsa şevê hemî bi terawîh derbas kirine, bi limêj derbas kirine. Gotiye, Vegerine mala xwe, şevê xwe yê dî qismê şeva mayî win mala xwe bi îbadet derbas bikin. Şeva 25 jî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hatiye camiyê li pêşiya sehabiya dîsa qiyamul leyl kiriye, terawîh kirine. Heşt rekat kirine pêxember li pêşiya we. Vê neqlê heta nîvê şevê nimêja xwe dirêj kiriye, qîraetê xwe dirêj kiriye. Şeva 27 meha Remedanê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dîsa hatiye. Vê neqlê şev hemî bi îbadet derbas kiriye, bi qîraet derbas kiriye. Qederek wisa li mêj xilas bûye. Vegerane çûne mala xwe, qederê ku sehûra xwe bixwin û bûye sibe. Yanî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ev şevê paşî zehf bi îbadet derbas dikirin, qîraet dûvdirêj dikir, rukûê xwe dûvdirêj dikirin, secdê xwe dirêj dikirin û şev hemî bi îbadet derbas dikirin. Yek jî însanê mumin ji ber xatirê ku fazla dixwaze ku ehlê xwe jî xilas bike, ehlê wî jî bibine dostê Xwedê, illa ehlê xwe jî dirake şev mêja. Pêxember hat bêje sallallahu aleyhi ve sellem, Rehimallahu imra'en qama minel leyli fesalla. Ve ayqaza imra'etehu fin ebet nadaha fi wechiha el-ma. Rahimallahu imra'aten qamet min el-leyli fesallet ve ayqazat zewceha fin eba nadahat fi wechiha el-ma. Gotiye rehma Xweda ji wî zilamî bê, şev dirabê li mêş dike, anca pîreka xwe jî şiyar dike. Pîreka yê xew lê giran bûye narabê, hêdîka avekî Serpêşî ser rûyê dikê, wê dirakê û tev de şelmêja dikin. Dîsa pêxember gotiye rehma Xwedê li wê pîrekê bê ku bi şev dirabê şelmêja dikê, ancax mêrê xwe jî şiyar dikê. Eger mêrê wê xewayî giran e lê westiyaye nerabê jî peşkav diweşênê ser çavê wî û mêrê xwe jî dirakê şevlimêja. Êdî gereçekten gereka em tev li ser va Şevlimêja bisekinin û va şevê paşî jî ji meha Ramadanê em bisekinin, belkî înşeallah em Leyletulqedrê berdest bikin. Leyletulqedr bi ayetê sabût bûye, Xeyrun min elfî şehr. Şeveke lakin şeveke Quran tê de nazil bûye, şeveke mistesna ye, îbadetê tê de ji îbadetê hezar mehê ku Leyletulqedr dua de tine li ba Xwedê ew qas bi qîmet e. Ji bo wî qasî em ê ji bo wî ku em şeva Leyletulqedrê berdest bikin em ê va şevê paşî hemî bi îbadet derbas bikin. Xweda Teala Allahümme a'inna ala zikrike ve şukrike ve husni îbadetik. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin ve ahiru da'vana enilhamdülillahi Rabbil alemin.